Di navbera her dem û demekî da girtiyên di zîndanên rejima Esed da ji ber eşkencî û paşguhdana tenduristî jiyana xwe ji dest didin. Herî dawê jî wilgorîn û çayên ku hatine belavkirin, 8 girtiyên sivîl di zîndanên rejîmê da li parêzgeha Swêdê jiyana xwe ji dest dan. Çalikvana xwecihî ji parêzgeha Swêdê ragihandin ku 8 sivîlan di zîndanên rejîma Esed da li parêzgeha Swêdê jiyana xwe ji dest dan. Ew jî piştî ku rejîmê navên û çayên jiyan ji dest dana wan, diriya tomarkirina sivîlan ra ji malbatên girtiyan re eşkere kirin. Malpera News Beledî li serzarê rêveberê tora Swêdê 24 Nûr Ridwan ragihand ku ji wan 8-an 5 ji parêzgeha Swêdê bûn û bi tenê ji ber nerînên xwe yên dijî rejîma Esed hatibûn girtin. û tekez kir ku 3 jî ji wan ji dervayê parêzgeha Swêdê bûn û di zîndana navendî da ya rejîmê li Swêdê dibin eşkencî da jiyana xwe ji dest dan. Ridwan serbar kir û got jî ku ev zêdetirî 8 sal sergirtina wan ve derbas bûne, lê ji nû va rejîmê navê wan eşkere kirin. Ji aliyê xwevat tora Sûriya mafê mirovan ragihand ku ji destpêka şerê Sûrît adara sala 2011 ve ta hezêrana sala 2018 81652 welatiyên Sûrî ji aliyê rejîmê ve binçavkirîne û çarenivîsa wan ne diyar e. Herwiha 13606 welatiyên Sûrî di zîndanên rejîmê da dibin eşkenceyê da jiyana xwe ji dest dane. Di dema dawî da rejîma Esed sextekarî di dosyaya girtiyan da kir. Bi taybet girtiyên ku di zîndanên wê da dibin eşkenceyê da jiyana xwe ji dest didan. Ku rejîmên navê wan kesan bi mirî tomar dikirin ta ku tûmeta kuştina wan ji stûyê xwe derxîne. Ji destpêka krîza Sûrî bi hezaran ji welatiyên Sûrî ji aliyê rejîma Esed ve hatine binçavkirin û bi hezaran ji ciwanan dibin eşkenceyê da di zîndanên rejîmê da jiyana xwe ji dest dan. Herwiha çarnivîsa bi hezaran ji welatiyên Sûrî taweke îro min daye.